Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş godarên hêja îro 31 Adarê 2025 duşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. HPG bi daxuyanekê ragihand ku dewleta Tirk tevaya meha Ramazanê de êrîşên xwe domandin. HPG di daxuyaniyê xwe de wiha dibêje, Biryara agirbestê ya pkk di yekê Adarê de hate ragihandin. Lê êrîşên dewleta Tirk dewam dike. Bi taybetî herêmên Zap, Avaşîn, Metîna, Xakurkê û Garê dike armanc û di tevaya meha Ramazanê de êrîş kirin. HPG di daxuyaniyê de bîlançoya êrîşên di 27, 28 û 29 Adarê de jî eşkere kir û got, Li herêma Garê heft caran, li herêma Zapê çar caran, li herêma Metîna carekê bi giştî 12 caran bi balafirên şer herêm bombardiman kirin. Di 28 û 29 Adarê de jî herêmên Xakurkê 121 caran, Herêma Garê 42 caran, herêma Metîna 44 caran, herêma Zapê 869 caran, bi giştî 1076 caran bi çekên giran top û obûsan hatin topbarankirin. HPG herî dawî got ku li hinek herêman bersiva êrîşan hatiye dayîn. Gotin û kirinên desthilata Şamê dûrî hev in. Partiya Sûriyê Pêşerojê bi daxuyaneke nivîskê fikarên xwe yên li hemberî desthilatdariya nû eşkere kir û wiha got, Di desthilatdariyê gelek çete hene. Loma ev desthilatdarî nikare nûnertiya tevahî gelê Sûriyê ya cîhereng bike. Tevî hebûna hin teknokratan jî Giranî dane endamên HTŞ'ê. Ev jî tê wateya hegemonî îdeolojiya yekparêz, tundrew ya çeteyan. Paşguhgirina jinan dijberiyê nirxên edalet û wekheviyê ye. Di desthilatdariya nû de wezîrên ku nûnertiya parêzgehên Reqqa, Tertûs û Deriyê bikin tune ne. Bila El Şara van xeletiyan sererast bike. Pêwîstiya me bi desthilatdareke dûrî hegemoniya îdeolojîk û paşguhkirina siyasî, civakî û erdnîgariyê heye. Malbatên YBJ'yan ji 14 welatan re name şandin. Artêşa Iraqê di 18 Adarê de li Şengalê kemîn danîn pêşiya şervanên YPJ. Di vê kemînê de fermandareke û du şervanên birîndar kirin û bi giştî pênc şervan girtin. Gelê Şengalê û saziyên civakî dijberiyek tund nîşan dan. Malbatên şervanan YPJ û ji 14 welatên ku bi fermana 74an weke jenosîda Êzidiyan qebûl kirine re name şandin. Di nameyê de wiha dibêjin, Şervanên YPJ û YJŞ'ê parêzvanên ax û gelê xwe ne. Şervanên hatine girtin divê dem li dest werin berdan. Erka artêşa Iraqê têkoşîna dijî çeteyên tundrew û dagirkeran e. Lê artêşa Iraqê di 18 Adarê de li pêşiya şervanên ku xaka Iraqê parastine kemîn danîn. Piştre bi gelek wesayîtên zirxî bajarê Şengal dorpêç kirin. Di ketin û derketina bajêr de gelek zextan dikin û erebî û erebiyên sivîl kontrol erebeyên sivîl kontrol dikin. Balkêşe ku artêşa Iraqê vê helwestê li dijî hêzên xaka Iraqê dagir dikin nîşan neda. Deh sal in hêzên me parastina Şengal û xakê herêmê dikin. Êrîşa li dijî şervanên me şerma desthilatdariya Iraqê ye. Em bang li saziyên navnetewî û desthilatdariyê dewletên ku jenosîda li Şengalê qebûl kirine dikin. Divê li hemberî nêzîkbûnên desthilatdariya Iraqê ya dijî civaka Êzdî bêdeng nemînin. Divê demildest zarokên me werin berdan. Pêwîst e êrîşên li dijî Êzdiyan demildest werin rawestandin. Bi wesîleya Cejna Ramazanê şehîd hatin bîranîn. Li seranserê Bakurrojhilatê Sûriyê bi wesîleya Ramazanê şehîd li ser gorên xwe hatin bîranîn. Li Kantona Firatê jî gel û Meclisa Malbatên Şehîdan di Cejna Ramazanê de çûne Pakrewangeha Şehîd Dîcle ya li Kobanê û find pêxistin. Malbatan û gel soza şopandina riya şehîdan da. Bi pêxistina meşaleyan berxwedêrên Tişrînê şehîd. Hatin bîranîn. Ji heştê Çileyê ve ji bo şermezarkirina êrîşên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê yên li dijî herêmê û bendavê gelên herêma Bakur û Şatê Sûriyeyê li bendava Tişrînê ne. Duh bi şev jî bi hezaran welatiyên herêmê serdana goristanên şehîdan kirin li ser goran find pêxistin. Gel bi çalakiya meşaleyî jî hevgirtina di navbera xelkê herêmê û sekna wan li dijî gefên dagirkeran de nîşan da. Gel bi dirûşmeyên xwe biryardariya xwe anîn ziman, her wiha xwestin ku cejn bibe wesîleya aştiyek mayînde. Ji bo şehîd Dijwar Qudîrbeq li Darmstadtê sersaxî û bîranîn pêk hat. Şervanê Qesêdê Dijwar Qudurbek Mihemed Oso di 24 Adarê de li Dêrhafîrê şehîd bû. Ji bo şehîd Dijwar li Almanya bajarê Darmstadtê bi pêşengtiya malbatên şehîdan koma wê merasima bîranîn û sersaxî hat pêkanîn. Piştî rêzgirtinê li ser navê koma wê Lokman Arslan axivî got, Ji bo destkeftiyên şehîdan em ê bi hemû hêza xwe di riya şehîdan de têkoşînê bikin. Meta Şehîd Dijwar, Foza Oso û zawayê wê Mihemed Asim jî axivî û gotin, Berê serê gelê Kurd sax be, em di riya Şehîd Dijwar de têkoşîna xwe bidomînin. Bîranîn bi dirûşmeyan bi dawî bû û malbatên şehîdan sersaxî qebûl kirin. Mahîr Çayan û rêhevalên wî hatin bîranîn. Partiyên siyasî û rêxistinên civakî yên li Enqereyê ji bo Bîranîna Mahîr Çayan û rêhevalên wî li goristana Karşiyaka kom bûn. Girse ber bi gora Mahîr Çayan ve meşiya û dirûşm berz kirin û qeranfîl danîn ser gorê. Piştî rêzgirtinê Serokê Federasyona Hevdû Heştan Huseyîn Esentürk axivî got, Yên ku îro me bi rê ve dibin ew kes in ku fîloya şeşemîn ji xwe re kirine qiblegeh, yên bazara xwînê afirandî me bi rê ve dibin. Yên ku komkujiyên Mereş, Çorum û Sêwasê pêk anîn me bi rê ve dibin. 53 sal in pişt re tam jî dema mahî mahîran bûye. Silav ji yên ji bo pêşerojê li ber xwe didin. Me ji bîr nekir û em ji bîr nakin. Bîranîn bi dirûşmeyan bi dawî bû. Li paytexta Awusturya Viyana Kurdan bi pêşengtiya Dem Kurdê Newroz pîroz kirin. Di pîrozbahiyê de Hevseroka KCDK Zubeyde Zumru jî axivî got, Divê Newroza îsal bibe Newroza azadiya Rêber Apo. Siyasetmedar Îdris Balokyan jî bal kişand ser berxwedana gelê Kurd û got, Ev rih û coşa Newrozê ne tenê girtina rûpela koletiyê yê sedsalî ye. Di heman demê de gava destpêkê ya pêşerojên azad, aştiyane û demokratîk a gelê Kurd e. Serokê Parlamena Serokê Parlamenta Eyaleta Vînst Ernst Woller jî ev tişt gotin, Newroz hêvî û azadî ye. Ev 33 sal in ez bi pirsgirêka Kurd re eleqeder dibim. Divê pêşniyara aştiyê ya Birêz Abdullah Ocalan bê qebûlkirin û divê dem li dest azad bibe. Piştî axaftinan hunermend Sîmar Azad Bedran, Îbo Qabinşlo, Koma Dewran, Hozan Aryan, Alî Jiyan û Alî Gevarî stran gotin. Pîrozbahî bi dirûşmeyan bi dawî bû. Serokê Amerîka Trump di hevpeyvîna bi NBC Newsê kir de helwesteke hişk nîşanî da û got, Bi dîtina min pêkhatina bêyî bikaranîna hêza leşkerî şansekî baş e. Pêwendiya vê yekê bi aştiya cîhanê û ewlekariya navneteweyî re heye. Lê hemû rê û alternatîf li ser maseyê ne. Alîkarî Serokê Amerîka JD Vansê jî di serdana baregeha leşkerî ya Amerîka Gronlandê de îdia kir ku Danîmarka Razemaniyeke têrker ji bo xelkê giravê nekiriye û got, Washington dikare peymaneke amade bike ku Gulendan bi Amerîkayê re girê bide. Wezîrê Karê Derve yê Danîmarka Lars Lokke Rumsmunj bi zimaneke tund rexneyên Serokê Amerîka Trump û alîkarê wî JD Vance red kir û got, Bikaranîna zimaneke bi vî rengî di navbera hevalbendê nayê qebûlkirin. Belê godan ji me nûçeyên saet 11 pêşkêş kirin ana xatirê we dem baş.